Nashville International Center for Empowerment. Ev navenda Nashville ya nîvdewletî bo pêgehandin û bihêzkirinê ya ku rojane di xizmeta penaberan de kar dike. Bilindkirina astê perwerdê û fêrkirina çawaniya encamdana hindek karên diyarkirî, saxlemî û xizmetguzariyên geşt û guzariyê û bihêzkirina peywendiyên civakî û armancên serekî yên vê navendê ne. Em ji tebaxa 2017 vir da hevparê NICE'ê ne. Em ji vê hevpariyê gelek tecrûba digirin ji ber ku ew di derbarê xebata bi civatê re û koçberan re pispor in. Em bi alîkariya wan di civatê de gelek kesan nas dikin. Vê navendê li sala 2005ê bo yekem car dest bi karî kiriye. Heta niha pitirî 10,000 mirovan û ji 72 miletê jêk cuda û ji hemî jiya pêgehandîne. Kar û çalakiyên destî û çawaniya serederîkirinê digel xwarinan û dêlvêrê bînî zêdebarî encamdana çalakiyên werzişî. Nashville International. Nashville International Center for Empowerment ajanseka bicihkirina penaber e. Karî digel penaberan dikit ew ên ji nû dêne Amerîka. Xizmetên ew pêşkêş dikin taybet in bo penaberan. 30 kes di vê navendê de kar dikin û 14 wana fermanber û rawêjkar in. Ew dibêjin eger em çi nedeyne kesê jî em wana fêr dikeyn. Bizanin ew kî ne û wana çi divêt. Saleke li vêrê wek xwebexşek kar dikim. Li dûv re ez bûme rêkxer. Ez serêderiyê digel zarokan dikim bo fêrbûna ziman û her tiştekê dî. Komeka rêkxirawan mil bi milê ê ku du piştevaniya vê navendê dikin û diyar dikin wan serkeftineka mezin tomar kiriye. Belê wan divêt pitir kar bikin bo xizmetkirina penaberan. Mêvan Hesen, Dengê Amerîka.